Temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM ev dem û hemû demê we xweş be, careke dî em we vegeriyan bi gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê heftiyê cî me ji wer amade kiriye dibêje ger kevn nebe nû nabe. Ka em hev re em nerin vê gelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotinê dizanin yan na? Merheba yabo. Ehlen, serserê min. Çawa yî? Wey tu sax be, selametiya we. Elhamdulillah, selametiya we dixwazim. Xwedê bike. Tu ji ku yî xal? Ji vê dirêj. Kerbetilî min. Kerbetilî? E. Çandinî cema çawa yî xal? Xwedê ê avî baş in. Bes ê dinê întîha bûye. Xwedê çêke. Erê. Ez ê pirseke ji te bikim, gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Dibêji kevn nebe, nû jî nabe. Ê erê wey tişt gi xera nebe, ava nabe. Gi xera bû, ana xanî kî tu lê kê, tê xera bikî. Te xera kir, tê nuh bikî. Erê tişt kevn nebin, xera nebin, nuh jî nabe. Yalla. Rast e, saet xweş be. Merhaba xal. Wey hela. Çawa yî? Sax be alê wan selên sax be. Kan te nas kin xal? Enwer, Enwer Hesen. Enwer Hesen ji vir Dirbêsiyê xal. Ji Dirbêsiyê me. Ser çavan. Çavê te ne sax. Wallah bi sax elhamdulillah. Dîtina we bi çê bû. Sax bin Xwedê ji te re. Ez ê pirseke ji te bikim xal gotinek pêşiyayî. Gotinek bav û kalayî. Dibêje ger kevn nebe nû jî nabe. Go kevn nebe nû jî nabe. Ê walla go kevn nebe rast lenno insan tim û daîm madiyê wî hebe. Ji madiyê xwe kare heyata xwe û roja xwe û çika xwe nih bike. Ava. Eywa yanî bi mana no go go xera nebe ava nabe. Go xera nebe ava nabe. Yanî go mere tim wê wê riyekî deynî pêşiya xwe. Carekê feşilî, du cara feşilî, sê cara elmuhim elmuhim ya qunut pêr çênebe û çîk nebe heya bigê hedefa xwe û heya çî. Îja carek du car xera dibe a cara siya û çara înşallah mere wê bigê çîka xwe. Û taliya wê wek ku dibên mesel ê ku kevin nebe nuh nabe. Wey hele hele serşav. Merhaba xal. Ehla ser çavan. Çawa yî? Sax bî. Em karin te nas bikin? Aba Ahmed. Ji vir ji Dirbêsiyê? Ji Kobanê me. Tatî vir Dirbêsiyê? Ha. Tu zû dil virê? Wala ez 20 salek wê li vê dera me. Ehlê Dirbêsiyê çawa in? Memela Baş in, gelekî baş in. Baş e. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê. Erê. Dibêjî ger kevn nebe nû nabe. Ha, ger xera nebe çê nabe. Belê. Ev ji luxetê me. Ger xera nebe çê nabe. Hûn Kobanî wilo jê dibêjin. Erê lê. Belê. Ev manayê wilo yê. He manayê wilo ye. Yek manayê wê bi gelek bi gelek caran tê şikla tê gotin yanî. Ana şiklekî nê vê. Erê yanî şiklekî wexta şer be eger me ra ber xwe nede dîfaa xwe neke heqê me ra hinda dibe. Belê. Wexta dîfaa heqê xwe bikî ber xwe bidî tê heqê xwe bistînî çê bû. Belê. Ne werê? Belê. Awa ye. Mane yek wa ye. Ez vê zanim. Rast e. Saet xweş be. Ser çavan ehla û sehla. Gelekî spas. Merhaba xal. Ser çava xal. Çawa yî? Ser çavê min ye. Kar te nas xal. Navê min İbrahim bavê İsmail e, miletê Serêkaniyê. Miletê Serêkaniyê. Erê wallah. Koçber bû ya tî dibêjî. Erê bi Xwedê. Na elhamdulillah em ne koçber in, bergê em di nav ehlê xwe de in, miletê xwe de in. Em hêvî dikin ku Serêkaniyê vegere û her kes li warê xwe. Ya sîdî inşallah. Ez ê pirseke ji te bikim xal, gotinek pêşiya yî. Gotinek bav û kala yî. Dibê ger kevn nebe nû nabe. Ê taban erê hek kevn nebe nû nabe, hek xera nebe ava nabe. Belê. Yanî heger tişt xera nebin û kevn nebin tiştê nih nakeve şûn. Ekîd çi ekîd. Taban. Rast e saet xweş be. Ser çavê min ya ehlen we sehlen. Ser serê min eyda we pîroz be û înşallah em bi xêr û xweşî tim hevdu bibînin û miletê Serêkaniyê jî vegerin nav warê xwe û ehlê xwe. Belê ji xwe hêviya me jî ev e. Dejna we pîroz be. Ser çava ya ehlen we sehlen. Merhaba xal. Hele. Çawa yî? Sax be. Em kar te nas dikin xal. Xwedê ez Riyadê Çekurro me. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ji vir Dirbêsiyê me. Ser çava xal. Ana. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Yala. Dibêjî ger kevn nebe nû nabe. Mana wê çi yî? Tu xera neke ava nabe. Yani tu xera neke ava nabe. Ava nabe. Mînakek elamet. Mîsalekê. Jilo yanî mîsalekê. Yanî mîsalekî ser wê me di. Xera nebe ava nebe ev mîsal e wey ma te yanî ana tiştek heyî tê çê tê xera bike tê wî tiştî xera bike ja tê bibe li şitê ji bo te ava bike. Tê xanî xera bike tê bibe li şitê ava bike. Yanî kev nebe neh nabe. Neh nabe. Belê. Rast e saet xweş be. Hala wela ser çava. Sağ ol. Gelo. Temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM vê derê jî gera me li nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re amade kiribû jî dibêje, Ger kevn nebe nû jî nabe. Wateya wê jî dibêje bêguman gotina kevn û nû dijberî hev in lê hevdu diafirînin. Ger yek ji wan nebe ya din jî nabe. Her wiha jî tişt ger kevn nebin tiştê nû nakeve şûna wan. Benda me bin heta hefteya bê bi gotinek ê nû ji gotinên pêşiyên me niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we hûn her şad û bextewar bin.